دم خوش گهدار و تماشاوان نهیجا ده برنامه باسی روش یا ایرو دلگلوان. روژاوا کردستان و غرا داوی یا سروکمار بری عراقی و سکرتری گشتی یکیتیان اجتماعی یا کردستان مام جلال طلبانیه. لهر چرپارچه کردستانی کونین شینی هاتنه دانین، پارتین کردستانی دزگهین جواتین کردستانی گلی کردستانی یک ریزی قایم دوی پروسیده دیده و بانگی همو آلیان جی پاراستن و پیشخستنا یک ریزی هفکاری لسر بنمایا برجوندین ولات کردستانیه. جهه دلخوشیا کردستانی خودی درکتنا هیوی و داخوازین آرمان جابلین دا کردستانی دولتا کردستانی سرخبونا کردستانی یک دستیا کردستانیه. پروسه سرخبونا کردستانی کو پشتی روژا دیروکی یا 25 ایلون الباشون کردستانی رودایی شینی انجبو مام جلال کردستانی هاتی داین خودی درکتنا مزنا دیاسپورا کرد لدر و نیشانا بیواتهی سینوران که هاتی خواستن همبری هست هلوست و وینا کردستانی بیداین بون. لگل میوان باسی روژه ایرو سروکی گشتی پارتیا ماف و آزادیان حق پر رفیق کاراکوچ وی پروسه ام دی بگرندست و بنرخینن. بریس کاراکوچ ام جه وردست پی بکن اون بری هنکی سلیمانیه هاتن ده شینیا رحمتی خدا جرازی مام جلال ده و بجداری کر او هست او هلوست او وینا گو ولوی دره دیتی او وینا گو اون پی هاتی گرد جمره بنرخی ایوار باش براستی ناف مهونیوان ده جرا دویمینه امتین باشوری کردستانی جرا یکمین جبوی رفراندوم هماتو بون دوجی ام بوی شینا مام جلال هاتن بوی سرساقیه مالباتاوی بوی سرساقیه همو گلی کرد مام جلال دیپلوماتیکی مزم بو گرینگ بو لچیان پیشمرگتی کرد bu serok komarı devleta Iraki sernavi hükümeta Kurdan civi hesantıje nabe Xudir rahma xuleki civi büyüşt be demaki bir yara referandum serbeho hat girtin le çar ali Kurdistan eder de çar parça Kurdistan eder de diaspora Kurdan da Kalacani hekimezin çe bu. Ev kalacani me hamu çavi xuddit. Birasti ev kalacani encam ev xuzida. Em bejin ser xaber referandum serfxone da pişti vizantir da sedi notu sisi erid derket. Ev ya tişki dirokiye. Jiboy devlet buna Kurdan Kurd çune referandumu sedi notu sise gotin eri. Ev tişteki diroki bi. Demek ki em boy referandumu hatin başvuru Kurdistan'ı mego ev bir yer ki dirokiye ev bir yer ki neteviye Encamı nüveci diroki. Encamı vizi ev khasgiringe em doxazın sedi not zedetir bira eri derkevi. Bu iki piştamı pari Behiz. خود به بهش ببین براستی ورزی درکت ام گلک کیف خوش بون ل خلاص بونا کوبانی دا ev کلجانی چه بو وقتا کی پشمرگه ل باشوری کردستانی درباس کوبانی بو الیکاریه کردیمه روجا و کرن لوی درزی کلجانیه کی نتوی hat هولی جارا سیمین ام بیجن rahmet buna Mam Celal da ev kelecanı disa çebu. Ev xemgini hamu Kürt ana. Ez dixwazim wê babetê em bigirne destakek refîk. Niha şîniya Mam Celal îro li her çar parçeyên Kurdistanê hate li darxistin. Ev yek çi mesajê dê, ev yek çi wateyê dê û di proseya neteweyîbûn a Kurdistanê de, a Kurdan de bu yerin wisa rolekî wanî çawa heye. Bu yerin wekî referenduma serxwebûna Kurdistanê gote dest nîşan kirî û bu yerin wekî
شینیا مام جلال گود دمکی کرد لپی هبو دو هاتن جخوا پروسیا سرخوبونا کردستانی جی هر بردوامه. Pişti ben bu yaran tişki xuyanıydı ki. Ez dibêjim dîrok heme Kurdan da kapandın heye, zulüm heye, em bibêjin genosit heye, komkuji heye, li çar parçî Kurdistanê de berdewame heta îro. Em bibêjin piştî herbên cîhana yekemîn û duyemîn gelek gel bûn Xwedê dewlet lê em Kurd paştama. Sedemê wê tiştî heye. Neyarê me pirin rast e, lê belê heta ana alînê tevî de me yekbûnî çê nekiribû. Netewî de em kemasî man. Alîkarî de em kemasî man. Dîplomasî de em kemasî man. Îro ev tiştêkin xuyanî dikin. Em bibêjin ew kelecanî mezin dibe, bela dibe, her çar parça Kurdistanê de xuyanî dikin. Em gihîştin vî merhaleyê. Yani ez dikarim wer bibêjim milleta me şiar bû. Siyasetmedarê me zêde bûn. Ronekbîrên me zêde bûn. Rewşenbîrên me zêde bûn. Li îro şûnda. Eger em bikarin berê li her parçe, dawî li çar parçe de pêwendî deynin. Yekbûniya xwe çêkin. Ez bawerim demekî di Kurd da gelê me li zêde mafê xwe bistînin. Kekrefik pîspor şirovavan dîrokzan destnîşan dikin ku di jiyana her neteweyî de momentên dîrokî hene, deqên wextên dîrokî hene. Di Kurdistanê de proseya referenduma serxwebûna Kurdistanê û niha pêvajoya serxwebûnê Kurdistanê bi xwe gelo momentekî wisa dîrokî peyda kir ku Kurd pirsa yekbûnê got te jî anî ziman niha ku ew pêngav avêtin û ji dinyayê re niha destnîşan dikin ku Kurd yek netewê ye û daxwazê Kurdan jî bê sînor yek daxwaze ew jî di destê yekem de dewletbûna Başûrê Kurdistan. Gavekî pir girîng e. Eger başûr bigîje devleta serbixwin em dizanin ki tesîrê wê li ser parçeyê din zî çêbe. En hindik çêbe. Lê belê nav çar parçê Kurdistan de cudatî zî heye. Em bibêjin başûr ji sedemê em bibêjin neheqiya hikûmeta Iraqî federalizm nemeşiya. Lê belê em dizanin ji boyê Kurdistana Bakur wekî Haqpar Partiya Mafazediyan em sistemekî federalî dixwazin. Em şart û şûrt û mercê Kurdistana Başûr û Komara Tirkiye dinêrin li wê derê sazûmanekî federalî çêbe em ê bigêjin mafê xwe. Pêşniyariya me zî ev e, bernameyê me de ji xwe federalîzm heye. En hindik em dibêjin bira sistema federalî were em bigêjin mafê xwe. Baş e kekrefî gava ku em li rewşa vê pêvajoya serxwebûna Kurdistanê digirin û helwesta Tirkiyeyê bi taybetî hemberê referendumê û gefên got Tirkiye beramberî vê hest û helwesta Kurdistanê digirî. Heta tê gotin ku li Bakurê Kurdistanê jî xelk gelekî dilgiran e ji siyaseta got Tirkiye rê vedibê, heta di navbeyna AK Partî bi xwe de beramberî vê siyaseta gotê birê vebirin, potansiyela Kurdin re hetiya wêna ji siyaseta desthilatê heye. Gelo gava ku Tirkiye bi awayekî wisa nikarê dewleteka Kurdistanê referenduma Kurdistanê bipejirîne. Federalizmekî çawa li ser esasîkî yeksanî li Bakurê Kurdistanê û Tirkiye dikarê li dar keve. Jiyan gelek tişt dide femkirin ji boyê devletan, ji boyê mirovan, ji boyê siyasetmedaran. Belkî tê bîra me hemûyan 2 sal 3 sal berê ji boyê Kurdistana başûr zî werdigotin. Em ji aşiretan pêwendî danayînin, em wan nas nakin. Lê belê aliyê aborî de, aliyê siyasî de, aliyê şart û mercên rojhilata navîn de
Hindizan'ın Türkiye siyaset tahu guharant. Çuma menfaati van hebu. Bercevendiye van hebu. Ji boy em bêjim aborî bazarganiya başûr ketibû hêza duyemîn. Yekemîn de Almanya bû, duyemîn bû bazarganiya Irak û Kurdistan. Van tiştana wextak dîtin siyasetê xwe guharand. Îro ew jî baş dizanin eger derî bigirin, eger ev tiştekî dibêjin wana bînin ziman têxin holê, zerarê herî mezin dîsa ew bibîne. Ev yek. A du baş dizanin 25 milyon Kurd li Kurdistana başûr dijîn, Bakur dijîn. Hemû jî îro nerzebûna xwe tînin ziman. Karsazên me, karkerên me, gelên me, ew parlamenterekî nav em bêjin AK Parti'de henin ew bi xwe nerazbûna xwe tînin ziman. Di vê çerçeveyê de Birêz Karakoç, gelo erka partiyên siyasî Bakurê Kurdistanê çi ye ku ev siyaset tê birêvebirin, nerazîbûnekî mezin a gelê Kurd li Bakurê Kurdistanê heye, wekî te nîşan kirî di nav teşkîlatên AK Partî bi xwe de, lê partiyên Kurdistanî bi xwe ku Partiya Maf û Azadiyan Hakpar yekî ji wan partiyan e, erka wa watiniyên wan çine di pêvajoyekî wisa de hesta gel organize bikin ku bikaribe bandorekî li siyaseta Tirkiye bi xwe jî bikin. Damezrandina Hakpar 2002'ye. Ev rojê îroyên ehvalê menekî partî damezrand van rojan dîtibû. Pêşe rojê da eger gelê me bikaribin yekbûniya xwe çêkin li çerçeva demokrasî û aşitî da veya aşitî da bikaribin gelê xwe bikişînin bin bandora partiyekî xelasbûna gelê me girtina mahfê me rojekî de nêzik daye. Ev tespît kirin, ev roj hatibû dîtin. Bername Haq Parti ji xwe ser vî dîtinê hatibû nivisandin, bernameyekî demokratîk, aştîxwaz, xebata vekirî, demokrasî. Dest bi xebata xwe kir. Partiya me partiye yekîtî bû. Ji bo yekîtiya gelê Kurd çêbe. Ji bo yekê gelê Kurd hemû bikarin bibêjin ev partiya me ye. Ji xwe wextakî tu bibêjî ez bi çerçeva demokrasî û aşitî da mahfê xwe dixwazim dest bixînim, ew xebata vekîliye, siyasî partiye. Tu bikaribî partîkî ava bikî, ev partî bikarî bike bi hevjatînê û piştgiriya gelê xwe bistîne, ew dem tu karî tişt bibêjî pêşniyariya xwe bînê ziman, tu karî berhemkî ji wî derxînî. Ji boî me partiyekî mezin, partiyekî xurt, partiyekî mahfê wî hibjatin heye, ji me re ew partî lazim e. Bo wî yekê em dibêjin Haq Parti ji bo ya hatibû damezrandin, îro ser vî ray û ramana xwe ji gor bermanê xwe xebata xwe çê dikin, hewceye ew hevalê din, ewekî ji me xetiyan çûn. Hemû dîsa tekilî bi Haq Parla deynin, em Haq Par bikin partiya Kurda, partiya gelê xwe. Hibjatinekî pêşiya me de em bikevin hibjatinê, em herin ba gelê xwe, em herin ber derê gelê xwe, em bibêjin ew daxwaziya me ev e, em ji bo we, ji bo xwe sistemekî federalî dixwazin, em dixwazin makazagon biguherînin. Tiştekî em dixwazin tiştê mirovî ye. Di pratikî de, di jiyanê de tê dîtin ku yekrêziya gelê Kurdistanê di çend nokteyên gelekî girîng de ji bo armanca gelê Kurdistanê bixwe di vê proseyê de ê ku pêk hatî heye. Me destnîşan kir referenduma serxwebûna Kurdistanê, pêvajoya serxwebûna Kurdistanê, şîniya Serokkomarê Berê Iraqê, Sekreterî Giştî Yekîtiya Niştimaniya Kurdistanê, Mam Celal Talebanî, nîşanên wê yekîne ku hest helwestên
Kurdistanê li her şerparçeyên Kurdistanê ew yekrêzî di pratikê de xistiye holê. Ji xwe dişînî Mam Celal de ku niha hûn ji Slêmanî jî hatin, ew yekrêzî ya gel ya millet ji xwe tê dîtin. Erka tevgera siyasî li her deverê jî ew li Bakurê Kurdistanê jî got bikaribe vê hest û helwesta yekrêziyê organize bike. Organizekirina wê wekî Hakpar û nîşandana nerazîbûna ya raya giştiya Bakurê Kurdistanê beramberî gefên ku li hemberî Başûrê Kurdistanê tê kirin. Wekî Hakpar û çi proje, çi fikir Projekî me heye. Proje me ew e. Em divê ji xwe Hakpar ji bo yekîtî û bo yek partiyekî xurt hatibû damezrandin. Em bêje hinkî bû yer derket, hinkî astankî derket. Ew astangî dema xwe da nehat çareserkirin. Em gihîştin vî rewşê. Lêbelê ew ya tiştê rast nîne. Herî dawî de ji me re partiyekî netewî lazim e. Partiyekî demokratîk. Çareserî jî di çarçeva demokrasî û aştî de. Ev partî ji me re lazim e. Ana peştenî em ev e bi van hawara. Em dibêjin werin em vî partî serî de dest pêkin ava bikin. Li navçan dest pêkin. Du wî di bajaran. Di bajaran em çêkin. Delegasyonê nû bira çêbe. Bira rêvebîrî nû bê hilbijartin. Gor wî bernameyê de eger guhartin hewceyê em wazî biguhîrînin. Lêbelê em partiyekî fire, partiyekî mezin, partiyekî pir reng û pirdengî ji bo gelê xwe ava bikin. Heta em partî ava nekin, nekevin hilbijartinê ew daxuya ziyê me yek jî nayê cî. Bi zorî nabe. Bi xebat, bi alîkariya gel, bi riza gel sendin ev tişt. Gek Refîk hin agahdariyên ku me ji Tirkiyeyê wergirtî hene ku duhî di hevdîtinekê de ku Serokkomarê Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdogan li gel hin oldarên Kurd. Wekî got ew jî dibêjin qenaat önderlerî ku li gel wan kirî. Piştî ku ji civînê derdikeve wekî ku daxuyaniyek têdan ku Recep Tayyip Erdogan dixwazê di demekî nêzik de seredana Bakurê Kurdistanê bike ku ew wekî Doğû Güneydoğu bi nav dike. Dibêje ku ez bi xwe kesekî nîjadperestî di kesayetiya min bi xwe de tune ye û ez ê ji xelkê re bidime diyarkirin ku ev helwêsta ku beramberî Herêma Kurdistanê me wergirtî ne ku em li dijî Kurdan e, em ê vê dîtina xwe bi xelkê re parve bikin. Yani diyara di nav teşkilatên AK Partiye de, di nav AK Partiyê bi xwe de potansiyela Kurd ji siyaseta gotê bi rêvebirin nerazî ye. Gelo hatina Erdogan dikare bîr û raya giştî li Bakurê Kurdistanê biguherîne û bipejirîne ku Tirkiye bikaribe dorpêçan li ser Kurdistanê bike yan jî gefê li Kurdistanê bike. Ez bawerim ew biguherîne. Daxwaze me ew ki zû biguherîne. Bira dirêj nebe. Ew baş dizane eger ew tiştekî ana dibêjin vana bîne ser Başûrê Kurdistanê peşerocê de ew hemberî wî muheqqeq cezakî bibîne. Ev ceza jî çi ye? Ev ceza jî em ê bêjin ew gelê me yek ana dengê xwe didin wan peşerocê de hilbijartina pêşiyê me de piraniyê wan ew dengê xwe nedin. Cara borî min mînakî dabû. Ew mînak jî ew bû. 1989 da. Wextekî heft parlamenterê Kurda nav CHP de siyasetmedar bûn ji bo guhdariya civîna Konferansa Parisê çûn wana êraş bûn sar 1989 2017 li vî çaxê heta ana CHP li Kurdistanekî parlamenterekî dernexistî. Neheqî jî gelê Kurd kir, gelê Kurd jî hemberê wan da wan ceza kir. CHP dernexistiye, MHP ji xwe dernaxi. Îro AK Parti bi dengê Kurdan iktidarda ye. Hikûmetê. Eger dengê Kurdan ne sendana ana hikûmet nebû. Ev ya baş dizane. Zêde here. Tiştekî gotî bîne serê Kurdistana Başûr
Kurdê me ki dengê xwe didin AK Partî sibe wan dengan xwe bikişîn. Ev ya baş dizanin. Ji gef zêdetir ez werdibînim tiştekî çê nekin. بله ککر رفیق من لسر جیانا مام جلال باندورا وی کارگریا وی لسر دوزا کرد لهر شهر پارچهین کردستانی قصه کرد یک مومنتک دی جیانا مام جلال ده کو گلکی گرنگه سر و کماریا وی یا عراقیه یعنی وکی کردکی کو کاری به سر و کماری وی ولاتی کو ولاتی وی بخوا داگیر کریه Erê. û rolekî gelekî giring di qada navneteweyî de jî di rewakirina pirsa Kurd siyasîkirina pirsa Kurd di platformên navneteweyî de ya ku Mam Celal rolekî wî giring hebûye. Gelo wefata Mam Celal gê bandorekî neyênî li vê yekê bike û divê çi bêkirin ku di vê proseya serxwebûna Kurdistanê de ku bi taybetî destê yekem de serokatiya siyasî ya Herêma Kurdistanê serokê Herêma Kurdistanê pêşengiya vê proseyê kirin divê çi bêkirin ku ev prose bi awayekî serkeftî qada navneteweyî de jî encam bide. Eger hikûmeta Iraqî gur makazagona Iraqî wazîfê xwe bihadina cî sistema federalizî bimeşiyane. Lêbelê gelek neheqî kirin. Dema Mam Celal de belkî zêde ew neheqî tune bû lê piştî wî, piştî nexweşiya wî hikûmet jî guharand. Malîkî çû ji xwe malîkî jî pir neheqî kir. Ew badî hat wî jî neheqî didomand. Du wî re em bibêjin mafê Kurda derket. Boyekî dewleta xwe çêkin. Lêbelê ez baş dizanim li îro ji 10 sal berê zêdetir di 20 sal berê pir zêdetir bi dîplomatê Kurda hene. Aliyê dîplomasî de Kurd îro di çar aliyê dinêyê de xebat çê dikin. Li her çar parçe de rêxistinê Kurda Partiyê Kurdan ava bûnin siyaset dajon. Em hînê siyasetê bûnin. Ew gelek siyasetmedarê me hene en hindik Qasê Mam Celal diplomasî dizanin, siyaseta Kurda baş dizanin, rewşa rojareta navên baş dibînin Mînak Kek Mesûd Barzanî. Gelek rewşenbîrê me hene em bibêjin wek Qasımlo ew jî rewşenbîrekî dîplomatekî zîn me Kemal Burkay wek Hamid Derviş. Hortê me hene berê her tiştî rêxistinên me partiyên me îro dest avêtinin ev mesele ev doza Kurdan ve vebûyî gel şiyarbûyî wekî din ez çi bibêjim wekî din Bi gotinekê ez bêjim kek Refîk. Di şîniya Mam Celal de jî ev gotin gelek jara hata ziman. Kurê Mam Celal cîgirê Serokvezîrê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Birêz Qubat Talabanî di axaftina xwe ya oxira dawî ya bavê xwe de got ku yekrêzî dermanî pirsgirêkên me ye. Serokê Herêma Kurdistanê di roja wefata Mam Celal de destnîşan kir ku yekrêzî dermanî pirsgirêkan e. Ez gotina dawî ji te re dihêlim ku em bi dawî bîn. Ez dikarim ev ya bibêjim eger em Kurd yekbûnî xwe çêkin em pişta hevdû bigirin em bi hev re bikarin kar bikin û mafê xwe mirovî bixwazin tiştekî em dixwazin mafê mirovî ne yani ji 212 devlet henin li ser cîhanê li ser dinyayê hinkî gel henin 20,000 kesin Andorra 20,000 kesin em bibêjin hinkî gel henin 50,000 kesin xwedê devletin em 5 milyon milletekî devlet emenîne ev ya neheqiyekî mezin e ev ya neheqiya em bibêjin yek devletin rê hemû devletan e bo vî yekî îro her tişt hatiye ber derê me ev aliyê din dest me dayê her tişt girêdayî yekbûniyê piştgirêya hevdûkirine
û bi hev re alîkarî kirine. gelekî Em eviya dixwazin em bi selan em vana dibêjin name de bire pevçûn çê nebe eviya bire paş de bibîne pêşa rojê de em yek bin yek deng bin wekî din her tişt ê were berderê. gelekî spas birêz Zor Refîk spas, Karakoç zor serokê spas. giştiyê Partiya Maf û Azadiye. Temaşevanên hêja vî awayî em hatin dawiya bernameya îroya basî roj heta bernameyek dina basî roj her şab.